Belê temaşevan hêja her li ser vê babetê me biçin Holenda bawayekî zindî Serokê ENKSê Brahîm Biro li gel min e. Mamoste Brahîm dema te baş be. Dem baş serçava. Mamoste Brahîm me babetê ku ENKSê bi Wezîrê Derve yê Holendî re diriya vê raportê de zanî lê bersiva aliyên Holendî ne diyar e. Wekû mînak babeta belgenameya Desteya Bilind ya Danûstandinan ya ku li Brîtanyayê hate ragihandin pêş demekê û daxwaza we ji bo serrastkirina wê belgenameyê. Gelo bersiva aliyên Holendî li ser vê yekê çi bû? Ême em hatibûn vexwendin ji aliyê Wezîrê Derve yê Dewleta Holenda û em li ser vê mijarê jî baş axivîn ji ber ku wî berî demeke kin Serokê Destaya Bilind ya Danûstendina Riyad Hecab hatibû welatê Holenda û ew dîtibûn û ji wan re axivîbû jî ku ew dokumenta ku hatiye pêşkêşkirin baş ji bo pêkhatiyê Sûrî tev bî. Ême me bi zelalî da xuyakirin ku ême em ne wê dokumentê re ne û mafê miletê Kurd bi zelalî û hin yanî pêkhatiyê din ê Sûrî jî yên olî û yên netewî jî mafê wan di wê dokumentê de ne gelekî zelal e. Cê razîbûnê bû li cem Wezîrê Derve yên Holendî ji ber civatek bîstê heyva niha bîstê vê heyvê li New York çêdibe û Wezîrê Derve yê Holendî jî yek ji wan kesê ku li wê civatê amade be. Yanî bi nerînek erênî lê nerî ku daxwazên Encûmena Niştimanî Kurdî jî û yên pêkhatiyê din ê Sûrî jî di cihê xwe de ne ji bo ku pêşeroja Sûrî destûrek bê danîn cihê her kesî tê de. Belê mamoste Brahîm hûn wekû şanda ENKSê ji Wezareta Derve ya Holendî re we behsa kiryarên PYDê kir bi taybetî beşê girtina siyasetmedaran We behsa vê mijarê jî kir. Baş e helwesta Wezareta Derve ya Holendî li ser van kiryarên PYD'ê çi bû? Çi ji we re gotin? Wezareta Derve ya Holendî li dijî van kiryarayî û got em wek ENKS'ê wek aliyekî demokrat dibînin û divê alîkarî pê re bê kirin û siyaseta wê bê demkirin ji alî welatên Ewropî teva bi ji ber karekî siyasî demokratî dike û ew kesên di yek alî tenê kar dikin û bi quweta leşkerî biryarê xwe li ser milet ferz dikin ew cê nerazîbûnê ye û divê ew xwe biguherin. Ji alîkî din jî daxwaz dikir ke nêzîkbûnek di mala kurdî de çêbibe. Ji ber ku guhertinên gelekî mezin li herêmê çêdibin û bi taybet ji bo Kurda firsetekê heger Kurd dikaribin lihevhatinekê bikin û her wiha diyar jî kir dikarin karekî bikin di mijarê nêzîkbûna aliyên Kurdî de û ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî me got her halê de ême em dibînin PYD nikarîbû li hersî rêkeftinê berê jî bi cî bîne û aniha jî ne amade yê. Di wextekî de dinya alem tev de dixwaze nêzîkbûnek di nav Kurda çêbibe. PYD karekî dike ne tenê dijîtiya Encûmena Niştimanî Kurdî dike, dijîtiya miletê Kurd dike di valabûna herêma Kurdî de û aniha jî PYD karê xwe dijwartir kiriye li hember Herêma Kurdistana Iraqê de û em dizanin jî PYD dixwaze şerekî di navbera xwe û Encûmena Niştimanî Kurdî de yan di nav xwe û Herêma Kurdistanê de çêbike ji ber roj bi roj wextê çareserkirina siyasî li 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 Sûriyê nêzîk dibe, PYD dizanî ku ew dawiya wê tê û nema kesek li pişta wê disekine. Dixwaze her der her wextê şer berdewam be ji ber ev partiyên di vî rengî de hebûna xwe di berdewamiya şer de dibînin nikarin di dema aştiyê de kar bikin û li pêşiya milet karibin yanî berjewendiyê milet biparêzin. Belê, gelekî spas Mamoste Brahîm Biro, Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji Holenda tu li gel me bû.